Digel destpêka teknolojiyê peydabûna torên komalatî astê xandinin berev kêmbûnê çûye ku niha xendevanên pertûkan bi rêjeka bilind berev kêmbûnê çûne Amêdiyê jî ku yek ji wan bajêrin bûye di dema xwe de xandevanên pertûkan di astekê bilind de bû ta niha jî yek ji pertûxanên dewlemend bi corên pertûka li senterê qeza Amêdiyê heye. Egem sehkênê astê xwendinê û astê roşenbîriyê qonaxê berî nûke gelek astekê berztir da bîn nûke. Nûke astê xwendinê gelekî lawaz bî. Eger çi ne eve bîtin hinde egerê zatî bin hindekê babetî bin. Eve girêdayî kes û ast û pêgehê komelayetî kesa vedigerîtin. Ema eger em çarçovê pertûxanê wergirîn, pertûxana giştî Amedî bi rastî astê xwendinê pertûxanê de gelek gelekê lawaz e. Û em bînîn êdî hêdî xwendin xwe ya dibîte kulturekî kêvî di nav civakê me de. Eger çi bin cuda ne bes cihê dilnerehetiya me ye wek Pertixana Giştî ya Amêdiyê. Hêvîdarên êdî xelkê me ev kulture li dev peyda bibîtin em berev kehîkirina xwendinê bizivirîne ve. Çunke me paşxaneyeka mêjûyî û merîfî ya geleka mezin heye wek qeza Amêdiyê. Rewşenbîreke qeza Amêdiyê jî kêmxandina pertûka bo çendîn egeran vedigerît. Bê girîngiya xelk pertûkxana detin gelek sebebê teyn. Sebebê yekê ev sosyal medya ava derkeftî nûke îhtîmalê teyn bedîlê kitêbê nebîtin. Çiku kitêb tişteke îhtîmale gelekê giring e destê mirovî de û qiyasê însanî tête kirin ku çend kitêb xîndîne. Û sebebê duyê jî wez'ê alemê, wez'ê derûniyê xelkê, wez'ê xirab yê aboriyê xelkê hemî sebeb in ku alemek giringiyê pê nedetin. Di niha zorbeya hewlatiyan bi taybet texa gencan demê xwe bi pertûkên komelatî vediborînin. Bi rêjeka kêm genc seredana pertûxanê dikin û zorbeya pertûxanan di vala ne. Îsam Abdurehman, Badînan, qeza Amêdiyê.